Divêtin her 10 sala carekê serjimêrî li welatan bihête kirin, lê li Iraqê ve 27 sala nehatiye kirin û di vê demê de birêveçûna serjimêriyê dê çi karîgeriyên xwe yên nerênî hebin, bi taybetî li ser Kurdan li navçeyên Kurdistanî û li ser Êzidiyan bi taybetî em bêjin, ji ber ku zorbeya wan 70% wan hêşta aware ne. Boçî Êzidî ji vê serjimêriyê ditirsin û dibêjin dê bîte egerê guhertina demografiyê, çi dê hête kirin heta ev metirsiya bi rastî jî dirûst nebin, di vê demê de derfet mecal maye, çi hatiye kirin bûne hêlana van metirsiyan û van niyetên ku Êzidî jî dibêjin niyetên veşartî li pişt vê serjimêriyê hene. Ji hêjayê Mehma Xelîl, endamê Perlemanê Iraqê ji Dihokê dipirsim. Hêjayê Mehma, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Boçî Êzidî ji serjimêriya giştî li Iraqê ditirsin? Dem baş bo kanalê 24 û bo godarê Xweştevî û înşallah em daimen wekû civaka Êzîdî em li gel yasê û qanûnê û maf û hiqûqên Êzîdiya pêşwaziya hejmara sergiştî kir li sala 1957 heta vê gavê de serhejmariyeke dirust nehatiye kirin. Me daxwaz kiribû wekî zemenê hikûmeta Malikî kabîna duwem me li mehkema îttîhadî daxwaz kir. Wez'ê Iraqê gelekî baş bû. Li 2011 12 serhejmarî bête kirin de wekû gotî rêja me li deverên me beyan be û pêngavek bê bo cîbecîkirina madê destûrî destûr îşaretê pê de. Hikûmeta Iraqê fil û fûd derbas kir û nehate kirin heta me me gilî li mehkema îttîhadî me gilî kir me got serhijmar bête kirin da rêja me bête beyankirin û Êzîdiya daxwaz kiribû gorî wê rêjê pênc meq'edit berlemanî û bi dadgeha federalî wekû ke îtiraf kir jî û heqê Êzîdiya got çi serhijmar hate kirin bi rastî got bê guman û bê fel û fût em ê rêja maf û hiqûqê da. Ji demê çêbûna dewleta Iraqê kêşêt Iraqê hemû ser saman û serostê serewatayne û îdareyne. Ew îdare û serewat bêne têne belavkirin ser xetetê tenmewî wekî Wezareta Plandana Iraqê dibêjit. Em jî dibêjin baş e û destûrê Iraqê îşare pê dide em serewat û hiqûqê bûcê têne belavkirin ser rêja nifûsê wan û ser rêja mehrûmiyetê û dereca zerer. Erê baş e me daxwaz kiriye. Îro em gumanê dikin me guman hebû li ser her 10 sala berî no hikûmeta salê 70 89 ser hijmar kere hate kirin. Ser hijmar hemû ne mu'teref bûn. İtirafa ke hatiye kirin û zelala ser hijmara sala 1957 Me fam kir. Me fam kir hîn hez nakin serjimêrî bête kirin. Ema boçî eger çi ne? Hîn ji çi bi guman in? Em hişt dikin belê belê em daxwazî dikin serhijmêrî bête kirin bes ne vê gavê me daxwaz kiribû serhijmêrî bête kirin wekî awarên me vegerîn da rêja me beyan bibe. Elê mesîrê awarê kampa û dervey kampa nîvê xelkê Şingala tan û awareya devera deşta Neynewa heta em ê ji te re bêjin wekû kem îşare pîdwînê datê wekû xelkê de Hîzam Bexdad, Cerf Sexer hemû vene. Erê wekî serhijmarî tête kirin wê van danîştina nivîsin xelkê kê derê ne. Cîgay ketî de wê bayometriyê wan bin ine li wê derê ne, li Herêma Kurdistanê an wê ser Şingalê nivîsin deşta neyne. Ê baş e boçî hîn weke parlamenter we heta nûke ev mijara yek la nekiriye? Ev e çi nemaye bû serjimêriyê? Boçî we heta nûke ev xala yek la nekiriye? Gava dipirsin aya dê li ser wî cihê hesab ken ew cihê lê dijîn yan ew cihê jê hatîn? Ewa boçî tiştek bû vê êkê nekiriye? Belê me Belê me kitabê resmî me daxwaz kiriye û me da me rexne dayne û me daxwaz kir me got nexêr bo serhijmariyeke giştî ke daxwaz bo xetê tenmewî me divê xetê tenmewî bêne beyankirin. Û me divêt jimareke durustî de her her deverek û her parêzgehek mafê xwe biba. Belê ne xêr bo serhijmariyeke ke li vî demî de bête kirin. Gumana me bo texîra demografî ke rêja me li Şingalê û deşta Neynewa de kêm bibe. Wekû ke me dibêjî jî li madda 140 de wekû destûrê Iraqê dibêje ew serhijmêrî hatiye kirin. Erê boçî veha deh sala hikûmeta Iraqê ev prose cîbecî nekir. Ev daxwaziya destûrî ev cîbecî nekir. Me divêt wekû me divêt serhijmêriya giştî bê belê wekî xelkê me bête zivirandin. Wekî maf û hiqûqê destûrî ji xelkê re bête beyankirin, em daxwazê dikirin bê guman û bê fel û fot bêne de. Erê baş e sibay li 11 bîstî mangî 11 ev sala serjimarî prose bi rê ve çû. Xelkê me yê awarê di Herêma Kurdistanê sûpas bo xelkê Kurdistanê hikûmetê yê Dihokê, yê Hewlêrê, yê Silêmaniyê, yê êdkel şar û şariskê êd Iraqê, erê wê ji daniştinê di wan çi nivîsin? Ev xelkê Şingalê ne? Na, nanivîsin xelkê wê li wê derê nivîsin. Ji ber wê kê rêja Şingal wê kêm bê, em daxwazê dikin ji berê Sûdanî wekî li prosa wekî li bernamê wî de Wekû ka ser daxwaziya cenabê Serok Barzanî û lîsta Partî Demokratîk kete bername aware bi îradet û keramet û bi hiqûq û maf vegerîn û tetbî'êt ewda'a bête kirin û serhijmarî bête kirin û em li gel wê serhijmarî ne wekî xelkê me divegeriyê û ew serhijmarî maf û hiqûq bin û bendeke malûmata durust bo xelkê Iraq. We daxwaz kiriye ku her kes li gorî cihê jêhatî bihête hejmartin di vê serjimêriyê de. Lê bersiva wan çi bû? Çi gote hewa? Hîç bersivek daye? Na, gotina me metirsî li ser awaran nîne. Me got baş e ke bo li wekî gotî li stîmara plandanê de wekû tu nivîsî aware çima tu nabîjî awarê xelkê Şingalê ye. A nika me divê ser Şingal bête nivîsandin. Me hosa daxwaz kiriye bersiv nedayne me ji ber wê kê me guman kir. Me got erê ser hejmara wê bête maf û hiqûq bo pêngava duê bo madda 140 got na bo xita tenmewî ye. Erê yanî bo xita tenmewî ye. Ma wekû li Berlemanê Iraqê de li sala hezar û 2010 ê bo dengdanê bo Berlemanê Iraqê hingê me daxwaz kir beyanatê heqîqî me got bila bînê du wizaret wizareta bazirganî û wizareta plandan rêja Iraqê çend e me hingê gotê hingê gotin got rêja nifû danîştêt Iraqê giştî Iraqê yekê got wizareta wizareta plandan got 32 milyon û 200 hezar kes in. Wizareta Bazirganî got na, nexêr, got 34 milyon û 500 hezar kes in. Yanî nêva du wizaret îtîhadî 200 metr in. Heke beyanat net heqîqî bin, fe beyanatê net heqîqî li dewleta Iraqê de heyne. Me jî divê benkeke melumatê beyanat heqîqî bes na li ser hesabê Texîra demografiya deverê di me, ne hiqûq û mafên me destûrî û meqaidê di me ê berlemanî û muesesatê di me ê muesesatê dewla Iraqê temtîla me neyte. Me li gel tewazinê ne, edaletê ne, şeraketê ne daxwaz dikin ev ev serhijmêriya giştî bo xelkê Iraqê hem wê bê, bo maf û hiqûqê destûrî bê. Ew her deverê 140 ev maf ev bête pang. Pêngavek bo madê 140 jî û bo vegeriyana xelkê me jî da maf û hiqûq. Eva metirsiya me ye. Heta niha Wizareta Plandan ev bersîf nedaye. Bes bersîfa daye ev ilaqeta me van mafê destûrî û nîne belê bo xitê tenmewî. Erê baş e ve deh sala bi beyanatêt Iraqê hemû rêjê net heqîqî ne û xitê tenmewî ser rêjê net heqîqî têne. Vê gavê de ser hesabê me û texîra demografî alê wela me bijîne nexêr metirsî û gomanên me ji vê proseyê li vî demî de heyne. Bila nê heyê şeş heyvî dî, pênc heyvî dî bête tecîlkirin heta xelkê me vegeriye û hikûmeta mulzîme gorî bernameyê hikûmetê gorî. Astengî li hemberî rêkeftina Hewlêr û Bexdayê hene bo asayîkirina rewşa Şingalê dê şeş heyva heft heyva ev mesele çareser bîtin hêja ye Mehma Xelîl. Kurtî. Welav got ev pirsyar tê te, ev pirsyar tê ji berê Sûdanî dike wekî we'd dayî û beramberî. Berlemanê Iraqê de gotî sê we'd dan, we'dek vegeriyana awara, çareserkirina rêkeftina Şingalê bi her 5 xala ve, ya dîtirê jî wekû ka ew jî pêşinyarê lista Partî Demokratî Kurdistan bû, me deng neda Sûdanî û bernameyê Sûdanî, ma ev xala hatine kirin cîbecêkirina madda 140 e, maf û hiqûqa û ya serekî jî Vegeriyana awarê deverê Şingalê û deşta Neynewa û xelkekî dîtirî lê qewimanî bi hiqûq û maf û cîbecîkirina rêkeftina Şingalê ke li sala eva ev çar sal teqrîben çar sal derbas bûn nikarên cîbecî bikin. Belê. Ez derfet dibînim lê ser karakirina Encûmenê Parêzgeha Neynewa zanyariyan ji te werbigirim. Çi zanyarî hene? Prose gihişte kî ve? Nakokiyên aliyan Gihiştine kî ve? Hewlên perleman bi çi gihiştin û yên hikûmetê? Wela niha vê gavê de rastî wekî gotî zextek heye yanî wekû ke ew pêngavê net yasayî net qanûnî wekû ke me li beyana xwe de jî gotî înqilabeke eskerî Civata Parêzgehan Neynewa ew 19 20 wehdatê îdarî la day bê hiqûq û maf û cê wan deng dayî ne ser esasekî bû û wekî gotî jî li cedwela Karkirina xwe jî de beyan nekiribû. Du yanî wekû gotî zextekî Bexda, zextekî nêv layenê siyasî wekû gotî tewafiqek çê bibe. Bi rastî mihafizê Mûsil cîgerê wî bezaveke baş dike li gel layenê siyasî ke danîştinek bi lez çê bibe û ew biryar bêne hilweşandin û biryarne dî nûzîk bêne çêkirin. Ew biryar bi tewafiqî bêne derbaskirin. Wekû ke min dibînin mihafiza a Mûsilê Hatbûn yanî Meclisa Mihafiza Mûsilê ew şazdê dike niha layanê siyasî ne wekû kutla partî û ay Neynewa ehelha bi bij dûrî ve wekû bernamicekî îqsaî heye. Bernamicê wan ê îqsaî çi ye? Hemû layanê dîtirê la bidin Maf û hiqûqa wekî ke me îşare pî da li destûrê Iraqê de û çarenivîsa çêbûna dewleta Iraqê hemû kêşêt Iraqê ser serewate û îdareyê ne. Du xaley ne zîdetir nîne. Berî nuha jî nîdamê nîzamê diktatorî her serewat û îdare li Bexda de dihêla. Ewan jî divê pêngava bavjin iqsa a lista partî pête kirin ka bi tirîş hemûa deng anî iqsa ehl Neynewa bête kirin. Ew em ê bijne tên nexêr wekû berleman jî em karekî baş rojane min ser dikin û ji ber wêkê jî civata Mûsilê û bi eşkeranî ne jî em ê bijin berê Sûdanî jî ne li gel vî nehcî û menhecê ê yanî Meclisa Mihafiza a Mûsil wan her 16 endamê dike pêngavêt iqsaî û ka inqilabêt eskerî bi kar tînin û hiqûq û mafêt hemû layana dine alî. Mehma Xelîl, endamê Perlemanê Iraqê ji Dihokê gelek spas.